Bismillah welhamdulillah wesselatu wesselamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwişk û birayên ezîz, xwe pê xweşhal dizanîn ji xelekekani ji bernamê bihara dila gihiştine pêk. Ya Rabbî, ya Xweda te çawa ev bihara rengîn kiriye û ciwan kiriye. Li vê heyva Remezanê dilê me ji bi xemlînî û dilê me ciwan bike her wekî te ev werze ciwan kiriye û xemlandiye. Pêxemberê me silavê Xwedê li ser bin dibêjîtin du tiştê hey şefaetê bo mirovî diken li roja qiyametê. Ew roja nexweş xwişk û birayên ezîz, ew roja berteng û ew roja bertesik, ew roja ku çi tiştek faydeyê mirovî nedetin îlla ew du tişt nebin, evêt ku pêxemberî behs kirî silavê Xwedê li ser bin. Eger bên seh keynê ew roja ew roja ku dayik xwe li kurî nekete xwedan, kur xwe li dayikê nekete xwedan, bav xwe li kurî nekete xwedan, Hemî kesek li ber ê ku direvîtin û mirov li vê rojê de bes mirov bêjîtin ya Rebbê min ya Xwedayê min min xilas bike bila xelkê mala min û ehlê mala min hemiya di ezabê de hemiya di nexweşiyê de kevine nexweşiyê bes ez nekevime di vê nexweşiyê de. Wê rojê de du tişt dê xwe li mirovî kene Xwedan. Fermûda Pêxember ya silavê di Xwedê li ser bin. Pêxember dibêjîtin Quran dê hêt şefaetê bo mirovî ket. Û rojî dihêt şefaetê bo mirovî ketin, dê piştevaniya mirovî ket, dê li hewara mirovî hêtin li vî mewqifê nexweş. Quran dê hêtin bêjîtin ya Rebbê min, ya Xwedayê min, eve kesek bû li vê dinyayê û wextê di umrê xwe de, di jiyana xwe de ev kese şevê radibû ez vedixwandim, ev xewa şirîn û ev xewa xweş li ser xwe heram dikir û ez daname ber sîngê xwe bi tedebbur û bi tefekkur û bi tefehum, Ez vedixwandim û kar bi min dikir û bi min we nedikir ev kese binivîtin xema wî ez bûm min vebixwîn min vexwînîtin. Rojî dê hêtin bêjîtin ya Rebbê min ya Xwedayê min ez dê şefaetê bo vî kesey kem. Ez piştgîriyê li vî bo vî kesey dikem. Ez şahidiyê li ser vî kesey dem ku ev kese kesekê baş bû, ev kese kesekê bi exlaq û yê bi rewişt bû. Ev kese kesek bû Ez dê şefaetê bûkem û ez dê piştgîriyê bûkem, çunkî ev kese il dinyayê, il spêdê heta lê dibû hêvarî, ewî xwe li xwarinê û vexwarinê da paş. Nefsa wî berê wî da xwarinê, xwarina xweş li ber çavêd wî hebû. Vexwarinêd xweş li ber çavêd wî hebûn. Nefsa wî gelek gelek hewl da ku ev kese vê xwarinê û vê vexwarinê, bes ewî guhdariya vê nefsê nedikir. Endamê di leşê wî, çavê wî hez dikir berê xwe bide te tiştê xelet, guhê wî hez dikir guhê xwe bide te tiştê xelet. Zimanê wî hez dikir xeybetê û behsî xelkekî biketin. Bes dilê wî li ser nefsa wî ya dal bû, dilê wî li ser nefsa wî ya karîger bû û evê nefsê li ber te, li ber vê rojê û bo vê rojiyê xwe xwe bi xem têxist û xwe êdist kir û karê dîf nefs û şehwatê di xwe nedikirin, lewma ez dê ev roj şefaetê bo vî kesê kim. Xwişk û birayên ezîz, eger me bivêtin, Em li şefaeta Quranê û li şefaeta rojê bêbehr nebîn, lazim e di vê heyvê de em giringiyeka giring li Quranê bideyn, xwendina Quranê da ev rojiye û ev Qurana bo me bine şefaetke li roja dîmahîkê. Ya Rabbî, ya Xwedaya me li şefaeta Quranê û li şefaeta rojiyê bêbehr nekey. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.